39 Bara Kom Xwedaya min li şerê şeytanê derekî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Nivîsîna pîroz li bal Xwedê ve hatiye şandin. Ew ê bi hêz û biryarder. Bi rastî me nivîsîna pîroz bi rastî bo te şandiye. Li ber hindê Xwedê bipereste û ji dil ve dîndar be. Bêguman dîndariya tewav tenê bo Xwedê ye. Ew ên ku parêzerên dîke li kêleka Xwedê de digirin. Em tenê berxatra hindê ewan diperestin belke ew me bînine ciheke nêzîk Xwedê. Xwedê dê sebaret bi nakokiyê wan dê li navbera ewan de dadweriyê biket. Bi rastî Xwedê direvînên nebawer rênivînî naket. Eger Xwedê xwastiba ku kurekê wergirît, Xwedê dê karîba li her yek li afirandinên xwe hilbijêrît. Her tiştê ku Xwedê dixwast, payebilindî bo Xwedê bît. Ew Xwedê yekta ye, herî bihêz e. Ew afirînerê asmana û erdê bi rastiyê ye. Ew şevê dora rojê dipêçît û rojê dora şevê de dipêçît. Xwedê roj û heyv bi kêr kirîne ku bo demeke diyarkirî birevin. Bêguman Xwedê bihêz û lêbihor e. Xwedê hûn li rihekê afirandine. Paşê Xwedê li vê cot bo wî çêkir. Xwedê hest cûr ajelên kevî dane we. Xwedê ve di malbiçûka. Dayika we de diafirînît. Afirandin piştî afirandinê di sê tarîtiyê de. Ev e Xwedê ye, Xwedanê we, padişahî ya Xwedê ye. Çi Xwedê nînin bes ew nebît. Hûn çawa pişta xwe didenê? Eger hûn bawer nakin Xwedê çi pêwîstî bi we nîne. Ew digel koleyên xwe yên nankor keyfxweş nîne. Eger hûn spasdar bin, ew digel we keyfxweş e. Hîç bar hilgirek barê yeke dike hilnagirît. Paşê hûn dê bizwirine bal Xwedanê xwe û paşê ew dê bêjîte we ku we çi dikir. Xwedê dizanît ku di nav singa de çi heye. Dema ku karesatek tête serê mirov, ew li ber Xwedanê xwe diparît û dizwirîte aliyê Xwedê. Paşê dema ku Xwedê li bal xwe erêniyekê bi wî diket, ew li bîr diket. Ev ê ku ew pêşta li ber de dipariya û dijbera bo Xwedê dadimezrînît ku lê rêya Xwedê bibete der. Bêje bo demeke kurt xweşiyê li nebaweriya xwe bibin. Bi rastî hûn hevrêyên nav agir dane. Ew kesê ku di şevê de ji dil ve peyreviyê diket, serê xwe dinivînît, radiwestît, li dawiyê ditirsît, hêvîdarê rehma Xwedanê xwe ye. Bêje meger ewên ku dizanin wek hev in digel ewên ku nizanin. Tenê ewên ku têgihiştin hene dê bînine bîra xwe. Bêje koleyên min, ewên ku bawer kirîne, hişyarî Xwedanê xwe bin. Ewên ku li ew. Dinyayê de başiyê dikin baş e. Erdê Xwedê fereh e û bi rastî ewên bêhnfereh dê bêhejmar padaşê wan bi wan bête dan. Bêje bi rastî destûr bi min hatiye dan ku Xwedê biperestim û ji dil ve dîndar bim. Destûr bi min hatiye dan ku yekemîn bim ku xwe radest bikim. Bêje ez li eşkenceya roja gelek mezin ditirsim. Eger ez peyrevî li Xwedanê xwe nekim. Bêje ez Xwedê diperestim û ji dil ve dîndarê wî me. Li ber hindê her tiştê hûn dixwazin li kêlek wî de biperestin. Bêje ewên ku bi rastî dorandine ew kes in ku dê xwe û binemala xwe jî li roja vejiyanê de bidorînin. Bêguman ev e dorandina herî zelal e. Ewan dê konên agir li ser weyî xwe hebin û li bin xwe de jî dê bi wê bêne peçatin. Xwedê pê evê Goleyên xwe ditirsînît. Goleyên min hişyarê min bin. Ewên ku dûriyê li xwedên direw dikin, bila ewan neperestin. Û bizivirine bal Xwedê. Ji bo wan mizgînî hene. Lewma mizgînî bide goleyên min. Evên ku guhê xwe didene gotinê û peyreviyê li ya herî bêhtir dikin. Ewan e ew in ku Xwedê rênivînî kirine. Ewan e mirovên Xwedan têgihiştin in. Her wisa yeke wisa jî heye ku sizaya ragihandî ser xwe kiriye maf. Meger tu dê bikarî evê li nav. agirê de rizgar bikey. Lê evên ku hişyarê Xwedanê xwe ne, ji bo wan avahiyên bilind li ser wey avahiyên bilind ava kirine ku çem li bin wan de diherikin. Belêniya Xwedê ye. Xwedê belêniya xwe naşkînît. Meger tu nabînî ku Xwedê avê li asiman re dişînîte xwarê û wê weke kaniya di erdê de diherikînît. Paşê pê wê giyayên rengên cuda berhem tînît. Ewa ku paşê hişk dibît û tu dibînî zer dibît û paşê ev wan dikete pûş. Bi rastî lêre de bîranînek heye bo evên ku têgihiştin hene. Lewma ew ê ku Xwedê singî ve bo xwe radestkirinê vekiriye. Li ber vê hindê ew li ser ronahiyekê ye li bal Xwedanê xwe. Lewma hewar e li ew ê ku dilê we bi bîranîna navê Xwedê req dibît. Ew bi zelalî şaş in. Xwedê bêhtirîn vegotin şandine xwarê. Nivîsîneke pîroz ku rengê hev didin û dupat diket li ber vê gurûzme li cendekê ewan diçît ku li Xwedanê xwe ditirsin. Paşê bi bîranîna Xwedê pêst û dilê wan aram dibît. Ev e rênivîniya Xwedê ye. Ev pê wê rênivînî diket her kesê ku ew dixwazît. Ew ê ku Xwedê dihêlît li rê derkevît, bo wî çi rênivînî nîne. Yê kewisa jî heye ku dê bi rûmetê xwe pêşgîriya. Nebaştirîn eşkenceya roja vejiyanê biket û dê bêjine nerastkara tam bikin ewa ku we dest xwe diêxist. Evên li pêş wan de jî haşa kirin û li cihekê re siza kete ser wan ku ew tê negihiştin. Li jiyana ev dinyayê de Xwedê serşorî bi wan daye tam kirin. Bêguman sizaya di dawiyê de mezintir e. Bes eger ewan zanîba. Bêguman li ew Quranê de me bo mirova hemû çeşne mînak înayne, belke li ber hindî ew bînine bîra xwe. Quraneke erebî bê hîç xar û xêçiyekê, belke li ber hindê ew hişyar bin. Xwedê ew mînakê tînîtin. Mêrek ku çend heval li ser de şer dikin û mêrekî jî ku tenê xizmeta mêrekî daye. Meger ew li berawirdkirinê de wek hev in? Pesin bo Xwedê ye, lê piraniya wan nezanin. Bi rastî tu dê bimirî û bi rastî ew jî dê bimirin. Paşê di roja vejiyanê de tu dê pêşiya Xwedanê xwe gengeşê bikey. Kê dikarît li eve bêdadtir bît ku sebaret bi Xwedê direwa berhem tînît û haşayê li rastiyê diket. Dema ku bo wî têt. Meger di cehnemê de avahiyek bo nebawera çinîne. Ew ê ku rastî îna û bawerî pê kirine, ew hişyar in. Ewan dê hemû tiştek hebît ku ew li Xwedanê xwe dixwazin. Ew e padaşê evên. Duristkar e. Xwedê dê kiryarê wan yê herî nebaş bimalît û pêka baştirîn kiryarê wan dê padaş bidete wan. Meger Xwedê têra koleyên xwe nîne. Ew pê evên xêncî Xwedê hereşa li te dikin. Her kesê Xwedê bihêlît li rê derkevît, ew kese çi rênivînî nabît. Her kesê Xwedê rênivînî biket, kes çi nabît wî li rê derêxît. Meger Xwedê bihêz û xwedan tole nîne. Eger tu li wan bipirsî kê afirînerê asmana û erdê ye? Bêguman ew dê bêjin Xwedê. Bêje tu dibînî evên ku tu li kêleka Xwedê de li ber wan diparî. Eger Xwedê xwastiba zirarê li min bidet, ew dê bikarin zirarê pûç bikin, yan jî eger Xwedê xwastiba rehmê bi min biket, meger ew dê bikarin pêşgîriya rehma Xwedê bikin. Bêje Xwedê têra min heye. Xwe dispêrine Xwedê evên xwe dispêrin. Bêje netewa min pêka cihê xwe kar bikin. Bi rastî ez jî kar dikim. Hûn dê bizanin kanê eşkence dikê serşor biket û eşkenceya bêpayan dê bête serê kê. Bi rastî me ji bo te nivîsîna pîroz şandiye xarê. Bi rastiyê bo mirov her kesê ku hatiye rênivînî kirin ew ji bo riha xwe ye. Her kesê li rê derkevît ew bi xwe li rê derdikevît. Tu parêzerê. Ewan nînî. Xwedê di dema mirinê de riha dibet û ewên ku dema razanê de namirin, Xwedê wan dibet ku Xwedê fermana mirina wan daye û evên dîke berdidet bo demeke diyarkirî. Bi rastî lêre de nîşane hene bo ev netewa ku hizir lê diket. Meger ewan li kêlek Xwedê de navbêj wan wergirtine. Bêje her çend ku ne ew xwedanê tiştekê ne, ne jî têgihiştinê. Bêje hemû navbêjwanî ya Xwedê ye. Padişahiya asmana û erdê ya Xwedê ye. Paşê tu dê bêye zewirandin bo bal Xwedê. Dema ku bi tenê amaje bi Xwedê tê tekirin, evên ku bawerî bi dawiyê nakin, dilê wan di nefretê de diqermiçît. Lê dema ku amaje bi evên dîke li kêlek Xwedê de tê tekirin, ew dem û dest keyfxweş dibin. Bêje Xwedê destpêkerê asmana û erdê, zanayê ewa weşartî, gewah tu dê li navbera koleyên xwe de dadweriyê bikey. Sebaret bi ewa ku wan li ser de nakokî hebûn. Eger evên ku nerastî kirine, hemû ewa li ser erdê û ewa veke wê jî digel de ya ewan ba, dê bo serbestiya xwe bidin ta ku xwe li eşkenceya roja vejiyanê rizgar bikin. Dê bo wan zelal bît li bal Xwedê ve. Ewa ku wan hesaba wê. nekiribû, dê bo wan zelal bît. Nebaşiya ku wan dest xwe înabû û ewa ku wan henekê xwe pê dikir dê ewan dorpêç biket. Dema ku mirov zirarê dibînît ew li ber me diparît. Lê dema ku em erêniyekê bi wî dikin ew dibêjît ew e tenê li ber xatira zanista min bi min hatiye dan. Belê ew tenê ezmûnek e, lê piraniya wan tê nagihin. Bi rastî evên pêş wan de jî her wisa gotin, lê ewa ku wan dest xwe înabû û çi qazanc bo wan nebû û nebaşiya ku ewan dest xwe êxistibû li wan da û evên ku nerastî kirine dê li wan bin ku nebaşiya ku ewan dest xwe êxistiye dê li wan bidet û ew nikarin birevin. Meger ew nizanin ku Xwedê bi firawanî debara didete her kesê ku ew dixwazît û distînît jî. Bi rastî di evê de nîşane hene bo ew netewa ku bawer diket. Bêje koleyên min evên ku zêdegavî li dijî xwe kirîne, bila li rehma Xwedê bêhêvî nebin. Bi rastî Xwedê li hemû guneha dibihûrît. Bi rastî Xwedê lêbihûr e û rehmê didet. Bizwirine bal Xwedanê xwe û xwe radestê Xwedê bikin pêş ku siza li ser we de bigirît. Paşê yarmetî bi we nayê te kirin. Peyrevî li bêhtirînê ewa ku li bal. eşkere bûye bikin pêş ku nişkê de siza li ser we de bigirît dema ku hûn tê nagehin. Bila rihek nebêjît. Mixabinî li min ku min guhê xwe nedaye. Ewa sebaret bi Xwedê û ez li nav ewan de bûm ku henekê xwe pê dikirin. Yan jî bêjît eger Xwedê ez rênivînî kiribam ez jî dê li nav hişyara de bam. Yan jî bêjît dema ku ew eşkencê dibînît. Eger min tenê derfetek dîke heba, ez dê li nav ewan de bam ku başiyê dikin. Belê, bêguman eşkereyên min bo te hatin, lê te haşa lê kirin. Tu qede bûyî û tu li nav nebawera de bûyî. Di roja vejiyanê de tu dê ewan bibînî ku sebaret bi Xwedê direv gotibûn. Rûmetê wan reş bûye. Meger evên Xwede li cehnemê de mangehek çinîne. Lê evên ku hişyarê Xwedê bûn, Xwedê dê ewan rizgar bikete cihê tenahiyê, çi nebaşî li wan nadet, ne jî ew dê xemgîn bin. Xwedê afirînerê hemû tişta ye û Xwedê parêzerê hemû tişta ye. Kilîlên asimana û erdê yê Xwedê ne. Evên ku bawerî bi eşkereyên Xwedê nakin, ew in ku dê bidorînin. Bêje hûn destûrê didene min ku xêncî Xwedê evên dîke biperestim, hey nezanino. Bêguman sirûş bi te û evên pêş te de jî hatiye dan. Eger hûn hewala. Xwedê peyda bikin. Kiryarên we dê pûç bin û hûn dê biçine nav ewên ku dê bidorînin. Belê, Xwedê bipereste û li nav evên spasdar de be. Ev Xwedê pê pîwana serast napîvên. Di roja vejiyanê de dê hemû erd li nav destê Xwedê de bît. Dê hemû asiman di destê Xwedê yê rastê de bêne badan. Payebilindî bo Xwedê bît. Ew gelek serwey ew hevala ye ku ew bo Xwedê peyda dikin. Dê pifkene zirnayê de û evên di asimana û erdê de dê bêhest bikevine xarê. Xêncî evên ku Xwedê dixwazît. Dê careke dîke jî pifkenê û dem û dest ew dê li ser pêyê xwe bin û dê zêndenê. Erd dê bi ronahiya Xwedanê xwe bibiriqît. Dê tomarê bînin. Dê pêşbîn û gewaha bînin û dê bi dadmendî li navbera wan de dadweriyê bikin û nerastî li wan nayête kirin û bi tewawî dê bi hemû rihekê bihête dan. Ji bo ewa ku kiriye Xwedê dizanî ku ew çi dikin. Ewên nebawer dê bi koma hajûne cehnemê de. Komê xwe ve pêşengiya wan bête kirin bo nav cehnemê de. Ta ku dema ew digehinê dê derêvê vebin û dergewanê wê dê bêjin, Meger li we bi xwe peyamber bo we nehatibûne şandin ku eşkereyên Xwedanê we. Bixwînin û agahdariyê bidin bo ew roja hevdîtina we û ew dê bêjin belê lê peyva sizayê li ser nebawera hatiye cih dê bête gotin li deriyên cehnemê de herine jor ta bêdawiyê wê derê de bimînin. Mangeha evên Xwede nexweş e. Evên ku hişyarê Xwedanê xwe bûn dê koma de hajûne bo nav baxçe de. Ta dema ku ew digehinê de dê deriyê wê vebin û dergewanê wê dê bêjine wan aştî li ser we bît we başî kiriye lewma werine tê de û ta bêdawiyê tê de bimînin û ew dê bêjin pesn bo Xwedê ye ku belêhîniya xwe înaye cih û wel me kir ku em erde mîrat bibin. Em dê nav baxçe de li her derê ku em dixwazin bijîn. Erêniye padaşê karkera. Hûn dê bibînin ku ferişte dor aliyê texte digirin. Bi pesna Xwedanê xwe payebilind dikin. Pê rastiyê dê li navbera wan de dadwerî bête kirin û dê bête gotin pesn bo Xwedê bît. Xwedanê hemû dinyaya.